Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gel xwişk birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelî temaşevan ehlen ve sehlen. Belê dîsa ji hedîsên Pêxember aleyhi salatu ve selam em ê hinek hedîsa bi bîr bênin. Ka bê Pêxemberê Îslamê çi gotiya? Lewra Rabbê alemê dibêje kî ve lekum fî Rasûlîllahî uswetun hesenetun limen kane yercullaha vel yevmel axir. Ji we re heye di Resûlê Allah Teala de nimûneya herî xweşik û spehî. Ji wî kesê ku hêviya Allah û roja qiyametê bike. Yanî kesê ku hêviya wî riza Allah Teala bê, kesê ku hêviya wî serfiraziya roja dawiyê bê. Bila Resûlê Allah Teala ji xwe re bike mînak, ji xwe re bike ornek, ji xwe re bike nimûne. Ê ev jî wê çilo çêbê, divê ku em wî pêxemberî nas bikin. Lewra şexsekî ku tu wî nas nekê tu nikarî wî teqlîd bikê, tu nikarî wî bikê nimûne, tu nikarî wî bikê ornek ji xwe re. Divê ku tu wî nas bikê. Ê îro miletê me kê nas dike? Milet sanatçiya nas dikin, şerqîciya nas dikin, va futbolciya nas dikin, va sînemaciya nas dikin, va tiyatrociya. Va fenomenê TikTokê bêedeb û bêheya, va siyasetmedar û qezeteciya û va ê televîzyon melevîzyona wa nas dikin. Ê wa dikin ew ornek ji xwe re. Eger ku pêxemberê xwe nas kiribane wê pêxemberê xwe ji xwe re kiribane nimûne, wê ji xwe re kiribane ornek. Ê exlaqê pêxember jî çi ye? Quran e. Exlaqê pêxember jî exlaqê wî exlaqê Quranê ye. Divê ku naxwe em wî pêxemberî em baş nas bikin û em wê Quranê qenc nas bikin. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê dîn nesîhet e. Ed dînu nesîhe. Dîn nesîhet e. Yanî mo şîreta bikê, waza bikê, nesîheta bikê. Êdî eshabî dibê me pirsî, me got, Qulne lîmen ya Resûlullahî, ey Resûlê Allah Teala, nesîheta ji kê re em bikin, ji bo çi, derheqê çi de em bikin? Qala got lîllahî, nesîhet ji bo Allah Teala, derheqê Allah Teala de em hûn nesîheta bikin. Welî kîtabî, di derheqê kîtaba wî de. Welî Resûlî, derheqê Resûlê wî de. Welî eîmmetil muslimîn, di derheqê serokê mislimana de. Xelîfê Îslamê de em di derheqê wî de nesîheta lev bikin û di derheqê umûm gişê Mislimana de em nesîheta bikin. Yanî nesîheta bika di derheqê Allah Teala de ka bê Allah Teala yekî çawa ye, wesfê wî, nîşanê wî, esmayê wî em nas bikin. Li biwara wezîfa me li biwara Rebbê Alemê çi ye? Wezîfa me li biwara kitaba wî çi ye? Wezîfa me li biwara Resûlê wî çi ye? Wezîfa me li biwara serokê Mislimana çi ye? Wezîfa me li biwara umûmê Mislimana çi ye? A ku em vênakê nas bikin. Belê İslam exlaqên xweşik e. Yani İslam exlaqê xweş e. İnsanekî ku bi İslamê ve baş girêdayî bê wê exlaqê wî xweş bê. Exlaqê xweş ji İslamê ye. Mana exlaqê xweş ne ew e ku êdî tu ji heramiyan re bêdeng bimênî. Exlaqê xweş ne ew e ku dibê wela ez dilê kesî nahêlim. Mesela Iraqê dibe xwe zinayê dike, qumarê, îçkiyê û henek û tinazê xwe bi îslamê dike. Dibê wela dengê xwe nakim deqene dilê wî nemênê. Ev ne exlaqê xweş e. Te ne exlaqê xweş nawe tu tawîza ji dînê xwe bidê. Gava heqaretê li te dike, exlaqê xwe tu xweş nakî. Tu bêhna xwe fereh nakî. Henekê xwe heqaretê li dê û bavê te dike, tu bêhna xwe fereh nakî. Heqaretê li partiya te ya siyasî dike tu bêhna xwe fareh nakî. Lê ku heqaret li dînê te kir, li îslamê kir, li pêxemberê kir, li Quranê kir, tu dibê wela dengê xwe nakim bila bêhna min fareh bê dilê wî nahêlim. Ev ne ew e. Ev ne exlaqê xweş e. Ha însanê wilo tamam teblîgatê jê re bike lê bi xweşkatî. Ha bila bi xweşkatî bê lê ti carî tewîzê neda. Negot bê wela ez dengê xwe ez bikim wê dilê wî mênê. Korîma wî kirî bila dengê wî dilê wî bimênê. Ê gava tu dengê xwe nekê, tu wî hişyar nekê, tu emrê marûf û nehîya munker nekê, ava êdî hingî Allah Teala wê bixeydê. Ser partiya xwe ya siyasî xeberê herî pîs tu dikê. Ku ez behsa partiya te ya siyasî bikim, tu xeberê fehş û çepal tu ji min re dibêjî. Di heyna exlaqê xwe xweş ke. Lê gote heqaretê li dînê min bike, yek heqaretê goyê tu dibê ez misliman im heqaretê li dînê xwe te bike, tu dibê tu çi nabê. Fikra wî ew a, em hemû birayê hev in. Ê çima wadê got behsa partiya te ya siyasî dikir te wî nedikire birayê xwe. Lê heqaretê li dînê te dike, dîsa tu çi nabê tu dibê em birayê hev in. De heydê ku heqaret li partiya te ya siyasî kir jî wî bike birayê xwe. Heydê çima tu wî nakê birayê xwe? Her însanekî xwe partiyeke siyasî vedigirê. A partî B partî. Gote ji partiya wî ştexilî qet'iyen te qebûl nake. Çi qatî qenc jî bê. Hema gote te behsa partiya wî kir. Bê tu neyarê min î te nakê birayê xwe. Lê ka behsa dînê wî bike goyê dibe ez misliman im jî. Behsa dînê wî bike. De bavêje dînê wî. Wê bê tişt nabe bê zura nake. Wê bê em birayê hev in. Allah Allah. Kam lav heval varê. Em hevalê ha. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Xalit çawa tu baş î? Baş in can Îslamê Xwedê ji te razî be min baş min rehet bin. Tu pirsên tîne wela dest ez ê silavekê li te bikim ez bêjim baş Ê Xwedê ji te razî be ser çavê min e. Ehlen ve sehlen. Te xwe ciwan kiriye ha. Ha. Xwedê em ciwan jî bin em ê bimirin. Wan pîr jî bin em ê bimirin. Emrek dirêj bi inşallah. Xwedê ji te razî be. Rehma Xwedê li dêma bê te. Ola emrekî ku xizmeta İslamê bike, emrê ku xizmeta İslamê neke, Allah Teala wî emrê wilo nedê me. Amin. Emrekî ku em ji İslamê re xizmetê bikin. Amin inşallah. Gelek spas ez şugulim nikarî bu daniyam gozî silavekî te. Ê se çavê min re. Ehlen ve sehlen. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Rahmetullahi berekat. Bele dîsa di hedîseke Pêxember aleyhissalatu vesselam de bêkes min însana neke Allah jî rehmê lê nake. Yani ku em di nav hev de em bi şefqet bin, merhemet bin, em rehmê li bikin wê Allah Teala jî wê rehmê li me bike. Em rehmê li hev nakin. Ê Allah Teala jî li vê dinyayê rehmê li me nake. Erê. Mezin mana rehmê ne awa dîsa got tu tawîza ji dînê xwe bidê. Mana rehmê ne awa go ê go aleyhiyê İslamê de xeber bidê û zimandirêjayî û heqaretê li İslamê bikê û tu ez bêhna xwe teng nakim. Ez ê jêr hoşgorî, hoşgorî. Tê di nava millet de gotineke zaf xelet heye. Ya divê bila Mislimanî hoşgorî bê, dînê Îslamê hoşgorî dînî ya. Hema hoşgorî, tamam hoşgorî. Mane wê ne ew e gava heqaret li dînê te kir. Te bihesênî. Ê de heydê gava heqaret li te jî kir û heqaret li partiya te jî kir de heydê hoşgorî bike. Hoşgorî bike heydê. Çima tu hoşgoriyê nakî? Ha heqaret li şexsê te hate kirin tu karê wî efû bikî. Allah Teala dibê wel kazimîn el geyza wê ku qehra xwe daqulpênin wel afîne anin nas û însan efû dikin. Heqaret li şexsê te hate kirin efû bike. Bêhna xwe fereh bike. Lê heqaret li İslamê hate kirin ji pêr te ve. Îftîra û bêbextî li Îslamê hatine kirin û tu bihesênî ew ne hoşgorî ye. Ew tu jî hevalî wî. Hoşgorî. Di Îslamê de hoşgorî heye lê di cihê wê de tê hoşgoriyê li buhara çi bikî? Yanî li şexsê te heqaretek xetakek werê kirin, cahiltîkek li buhara te werê kirin, tamam tu karê wî efû bikê, çavê xwe jê re bigirê, qehra xwe daqulpênê, hoşgorî bike. Lê di eleyhiyê dînê te de heqaret hatine kirin û tu behsênî ew ne hoşgorî ye. Hoşgorî. Divê sehlayê bikin. Zehmet nekin, li hevdû giran nekin. Mizgîniyê bidine hev. Hevdû yanî wilo nifreta hevdû çê nekin. Tişta ku însana ji berê de ji gotinê pêxembera bihîstine ev bihîstine. Yanî ji pêxembera çi gihaye însana ev bihîstiye. Dema ku tu fedî nekê, dema ku tu heya nekê hema tu çi dikê bike. Îza lem testehî fasne ma şi'te. Dema ku tu heya nekê, dema ku tu fêt nekê hema tu çi dikê bike. Fêmo. Were kamerayê bişêne Metin çima tu kamerayê naşênî? Kamera bişêne te qebûl bikim. Demê de ne diba TikToka de hinek hene zilam in pîrek in. Ê me kurmanc e. Ez behsa ê tirka nakim. Ê tirka jî ê bêedeb û bêheya hene lê ti carî çêra û xeberê pîs nakin. Lê hineke me kurmanca hene zilamek û pîrek e li Ewropayê ne û hinek jî li vê de zilamek û pîrekek jî dîsê heb jî li vê dirê ne a li Tirkî ne na li derve ne. Ya û zilam û pîrek bi hev re canî yayînê pekayê dikin û zilamekî îxtiyar e ha yekî serzelût e berçavkê wî heye û serê wî qoq e bi pîrekê re peka dike yarişê dike ya û xeberê fehş û çepal dibêje. Û ew pîrek jî li xweşiya wê ew pîrek jî û ew jî deh pîsê weke hev in. Û li Ewropayê jî zilamek û pîrekek hene ew jî bêedeb û bêheya. Ya ev pîsîtiya hal û yanî di nav tirka û ereba de min nedîtiye. Tirk jî pîs hene, zinakar hene, qehbik û rospî hene. Lê qehbikîtî û rospîtiya xwe wilo eşkere eşkere nakin. Evana Dîsê heb hene ya û neûzü billah. Heya nîna normal e yanî însanê ku heya nebê çi bike wê kê yanî. Heya tune. Heya ji îmanê ye. Îman nîne kî ku heya wa çê bibê. Îmana wa hebane wê heya wa jî hebane. Gava heya wa çêbû ev tiştê fehş û çepal nedikirin. Însanê ku rêya xêrê şanî hevalê xwe bike weke ku wî kirî. Yanî terêke qenciyê te şanî yekî kir weke ku ew qencî te kiriya tu dibê şirîkê wê wê xêrê. Lê got tu rêya pîsîtiyê jî şanî xelkê bike. Wê dî însan di wê rêya pîs de herin tu jî tu dibê şirîkê gunhê wê. Mesela niha di TikTokê de heke te tiştekî qenc got, te rêka baş şanî însana kir, ê got wê rê de herin tu dibê şirîkê xêra we. Heke te tiştekî guneh û heram û bêedeb û bêheyayî te şanî wa kir û wa jî çav te kir, Tu dibê şirîkê gunhê wa jî. A weke di va TikToka de zilam hayê xwe bêedeb dike, pîrek hayê xwe bêedeb dike, wa xeberê fehş û çepal ji wan re dibêjin. Ê bi milyona însan wa dibînê wa taqîb dike. Yan zilam xwe weke pîreka dike, pîrek xwe weke zilama dike, zilam bi zilamî re dizewicê, zilam bi zilamî re dizewicê. Ê milyon taqîbçiyê wa hene û çav wa dikin. Wa ji xwe re dikine mînak, wa ji xwe re dikine ornek. Ava dibine şîrîkê gunehê wan e. Fêmo. Divê ku mu'min di eynî qulê re du caran mar pê ve nedê. La yuldegul mu'minu min cuhrun merreteynî. Mu'min şexsê bawermend di qulekê re du caran mar divê ku pê re nedê, pê ve nedê. Ne wê pê vedan. Ya û carekê di wê qu yanî mana vê çi ye kînayet e ha kînayet îstîare ye. Yanî derekê de te hatî xapandin te xetake kir di eynî cî de xeta di dua neke. Cara ewil te nizanîbû. Cara ewil te nizanîbû. Ê cara ewil te nizanîbû. Cara dua çima tu li wê de tu şemitî. Nehêle ningê te bişemitî. Anê. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji kurapê xwe kurê Abbas re dibêje, ji Abdullahê kurê Abbas re dibêje, ê Abdullahê kurê Abbas zarok bû. Zarokek ya me 13 14 salî bû ku ez î pişt pêxember siwar bûyî bûm li kerê. Em ji xwe re siwar bûbûn li pişt pêxember li kerê em siwar bûbûn. Êdî pêxember aleyhissalatu vesselam ev şîret li min kir. Got, Îtteqîllaha heysuma kunte. Tu li ku dibê bibe teqwayî Allah Teala bike. Wettebî seyyete heseneten. Di pey gunehekî re xêrekê bike. Yê ew guneh yê wê ew xêr wê wî gunehê te mehû bike û bi însanan re exlaqekî xweş muamele bike. Û bi însanan re exlaqekî xweş muamele bike. Tamam. Allah Teala hejê dike dema ku yekî ji we kareke îşek kir bila wî îşê xwe xweşik û spehî bike. Te îşek kir îşê xwe sixte çêneke. Hîla mîla tê de neke. Tu hosta bê, tu tamîrcî bê yanî tu çi bê te îşek kir îşê xwe spehî bike. Îman 70 û çend şube ne. Ya herî qenc gotibê La îlahe îllallah. Îmana herî qenc şuba wê ev a, gotibê La îlahe îllallah, ji Allah pê ve tu îlah nînin. Yanî ji Allah pê ve heqê hakimiyetê, heqê yönetimê, heqê qanûnçêkirinê nede tu kesî. Û ya herî kêm tiştekî ku eziyetê bidê însana tu ji rê bidê alîkî. Weke kevirek bê, camek bê, strîkek bê, bizmarek bê, hesinek bê, tiştekî ku qirêj bê, dilê mojê bixelê di rê de bê, tiştê ku însan pê re hesis bibin tu wan ser rê bidê alîkî. Heya şubekek ji îmanê ye. Heya ew jî şubeke ji îmanê ye. Gava heya te nebe weke ku ew şuba te ya îmanê tune ye. Tamam. Kesê ji we gunehekî bibînê bila bi destê xwe mudaxele bike wî xirab bike. Heke nikarîbû bi zimanê xwe, heke nikarîbû bi qelbê xwe ew jî îmana herî zeîf e. Tamam. Di çav hene agir wan naşewtêne, dest nadê wan. Yanî xweyê wan naşewtê. Yek jê çavekî ku ji tirsê Allah Teala giriya bê û çavekî ku diriya Allah Teala de nobet girt. Teala de ha. Çavekî ku diriya Allah Teala de nobet girtibê. Yani ku dewleta İslamê hebê û di herbê de wate ku Müslüman bi kafira re herbê dikin ku nobetê bigirin. Ne va dewletê niha dewletê layıqlıqê û demokrasî û komünîzmiyê. Em ne behsa wa dikin. Ew ne diriya Allah Teala de yekî, ew diriya layıqlıqê û demokrasiyê de ye. Got tu nobetê bigirê di riya Allah Teala de. Ne di riya layîqliqê de. Ne di riya demokrasiyê de. Ne di riya komunîzmiyê de. Ne di riya sosyalîzmiyê de. Tu di riya Allah Teala de tu nobetê bigirê ew agir çavê te naşewtênê. Yanî xwediyê xwe naşewtênê. Îro ev dewletên hayê dinyayê hemû sîstema wa layîqliq e, demokrasî ye. Xizmetê ji layîqliqê re dikin, ji demokrasiyê dikin. Bingeheke İslamê dîsa dibê la darara we la dîrara. La darara we la dîrara. Mana wê çi ye? Di İslamê de zerar nîne û zerara bi zerarê jî nîne. Yanî tu zerarê nadê yekî. Got yekî zerar da te jî tu nikarê zerara wî bi zerarê vegerênî. Zerar bi zerarê nayê vegerandin. Tamam. Mesela telefona te şikan ew bû zerar. Divê golo nekiribana. Ê piştî ku telefona te şikan tu bê ez jî ez ê telefona wî şikênim çênabe. Zerar nîna, zerara bi zerarê jî nîne. Telefona te şikand, ew zerarek da te û heram e. Tu jî tu bê ez ê telefona wî bişkênim, tu jî bû hevalê wî. Ê naxwe çi bika, zerara xwe heqê wê jê bistêne. Telefona te şikand, telefona te bi çiqasî bû milyarekê bû. Ev zerka te perçiqand, kevirek lê xist perçiqand. Tu bê ez jî ez ê zerka wî perçiqênim, çênabe. Ev zerka te bi çiqasî ya? Milyonekê ye. Hayra bê ka milyonan bidim. Mesela Kur'anê İslamê hûn dibînin çiqa dînê İslamê dînekê xweş e. Hûn dibînin zerar nîne zerara bi zerarê jî nîne. Zerar tune û zerara bi zerarê jî tune. Kes ji we îmanê nayênê, îmana wî tam kamil nabe. Heta ku tişta ku ji xwe re dixwaze ku ji birayê xwe re jî nexwaze îmana wî çênabe. Na na demokrasî şirk e şirk. Demokrasî pîs e. Her tiştê xweş di îslamê de ye. Yanî di îslamê de kêmayî nîne. Di îslamê de qusûr nîne. Qanûnê îslamê ji bo me însan a, ji bo edaletê, ji bo huzûrê, ji bo xweşiyê bes a. Ne hewcê ji xeyrî îslamê em pey qanûneke din, dînekê, quralekê bikevin. Îslam dibê hakimiyet ji Allah re ye. Lê demokrasî dibê bila hakimiyet ji milet re bê. Ka? Ev 100 sal e, 150 sal e ji wextê ku demokrasî hatiye nav me û me Quran ji nav xwe avêtiye, me zêne huzûr û xweşî di nav me de nîne. Ev dewletê Rojhilata Navîn ma ne pey layîqliqê û demokrasiyê ketin. Qanûna Allah Teala avêtin û çi qanûnê Ewropayê anîn me zê çi hate nav me. Huzûr, edalet, xweşî, aramî, rehetî di Îslamê de ye. Yanî ku tu biya Îslamê bikê tê di xweşiyê de bê lê tu biya Îslamê nekê tu nakevê xweşiyê de. Ma ka ana ev dewletê Rojhilata Navîn ma yonetima wa bi layîqliqê ya an yonetima wa bi Îslamê ya? Yonetima wa ne bi Îslamê ye kî? Heger yonetima wa bi Îslamê bana ev herb û zulm û neheqî û kuştin û filan vêvan çênedibû. Fehmû? A kerem kan. Walla deka ez ê pirsim înşallah. Na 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 wilo çênabe na îcar nake lo. Kuro ew te dî me behsa yekî kir li wê dirê bû got teslîm wî bike. Ew jî li wê dirê a eynî ew jî li wê dirê fêkî difiroşe ew jî eynî li wa diraya. Ya ew nehat bêjî hema got li wa dira ez ka îcazê yekî bêjim. Ew rehet e zanî ew zaf rehet e. Hema bila li cemê jî bi heta êvarê îlle hineke me xelîlî wê li wa de çin. Got hema bakê bi hineke xelîlî xelîlî zaf in yanî. Deka zê niha zê hineke eyar kim înşallah. Emaneta. Xwedê Teala xêra te qebûl ke. Ya îro camêrekî Xwedê Teala xêra wî qebûl ke Xwedê jê razî bê. Di weşana zindî de hevalê dilbirîn Xwedê Teala xêra wî qebûl ke. Evî bazarciyê me yê Kerboran. Ewqa tişt kirîn û goyla ez ê te re şiyên ji te re şiyên Xwedê Teala xêra wî qebûl bike kayendî. Ka hevalê Dilbirîn got telefona wî bi te re hebe telefona wî ji min re bavêje. Hevalê Dilbirîn. Telefona wî bi te re hebe bi xêra xwe telefona wî ji min re bavêje ez bidime hineke me got çûne wir. Mina kî werê weşana zindî. Em kê bêne bila kî werê bila kî werê bila kî werê bila kî A bila serbest werê. Selamu aleyk Seyda çawanî baş î? Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Êdî tu ewlê tînî keyfê te ji min re hat. Wala belê ser çavan e mistana. Seyda te vîdeo vîdeo dawî dît ew dawî. A kîjan behsa çi dikir? Wa te got ê tiştê ecêb min dîtîne îdo kuafêr Ha ha ha. kuafêrê zelam e. Belê belê belê. A min dît. Seyda dewam ke bi dewam ke ew ew zilamê pîs ew ê tilê zindê dide bila piçkî belkî fihêt bikiş xwe. Belkî rûya bişawite. Tiştê gelek pîs e rastî jî. Wala însanê ku heya nebe îmana wî nebe tu çi jî bikê pozê wî naşewitê. Wa pozê wî şewitî dane wilo nedikir. Ya bila bizane bênamîs e. Bila bizane pîs e. Ya bênamûs e û 100 carî dî jî bênamûs e. Deyûs e. Ya jina wî çawa. Min dît min vîdeo dît. Zilamekî kuafêr bû. Kuafêrê pîreka bû. Êdî her pîreka ku por êdî ha halo destê xwe digire bin pora wa de. Ha halo ha halo dikir. Ha halo tê pora wa dirêj. Hîn destê xwe dikire bin stoyê wa de ha halo pora wa ha halo dikir. Bi pora wa dirêj ha halo destê xwe na pora wa re dikir. A. Yanî şehwet wî zilamî re nîna. Ew zilam milyaket e. Destê xwe dê wê pora wa weke destê xwe bidê melkesekî. Weke destê xwe bidê. Helal be Seyda. Seyda Seyda sibayî wê destê xwe bide derek dîjik. Wellahî sibayî tiştê pîstir dê çêbitin. Yani hindî bi her tişt pîstir dibit. Ma min çi bêjim? Seyda çûyî heçku. Navê Şirin demiş ki kardeşim niye profiline bayan resmi. Valla ben bayanın resmini seviyorum onun için. Ben bu profili sevdim onun için. Seyda. Ew çi ve ew fotoğrafê çi ye te kiriye profil ji xwe re? Xwedê keyfa min ji hetê. Ew kî ye çi kesek e? Ne ama normal yê internet ya Google ye. Resmi öyle keyfa min ji Wala ma ne fotoğrafê pîrek ke ya fotoğrafê pîrek ke ya devşê berde ya. Ne ne ma ne profila min bahset ki. Erê. Ya ne ji bo pîrek mîrek Seyda xelafê min neke. Bila bêje ya fotoğrafê pîrek ke ya devşê berde pîrek. Fotomontaja wek çiqare desta de ew keyfa min ji hatê min kiriye. Pîrek ke rûta. Tu reklama li wê dê tu reklama wê wî profîlî dike. Yani ew pîrek yani insan lê dimêzêne yani got qîz bihesin ne halo. Yani ew jî halo bin çiqarê bixwin wa ser vekirî bin. Heya nîna. Yani pîrek Derek heya wî wê wê wî fotoğrafî Seyda derek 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 vê ne vekiriye peki heta qirga wê jî cilê wê lê ye. Got erê Ya bila bê mane tu tu nabînê pora wê derve ya. Heya wê re nîna. Seyda Seyda hene hene zarokê kiçikin wê şirînin. Keyfa min roj heti. Ew lê heço keyfa min ji wî resmî hat. Bila keyfa te jî. Em ê ji bo xatira te em ê fekini vekin Ew fotoğrafekî baş ma pak nîne lo. Erê. Min got Seyda Tu dibêjî por destê xwe di vê dayê vê dayê sibayê dê destê xwe bide derek dî jî. Ev ê kuafêrçî. Rast e hûnê. Tiştê hê pîstir dê çêbe dê hê ecîbtir bînî. Vallahi. Rast. Esselamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu çi dikî Seyda? Baş e can sabe Ya hûnê baş tu e hezim. tu behsa tu behsa vîdeo dikî. Ev 20 sal vî tişta hî tu hî hî te nuh dîyê. Hîne ji te re tiştê ecêbmayî tiştekî dibêjim. Pîrek ji malê didi ser Pîrek ji malê didi ser rê derim mêr wê masaj dikû tê. Pîrek Reklamê na na bila behsa wilo îdî reklama wa tişta jî ne wê kirin. Yani Xwedê Teala mo bistirêne Xwedê Teala me muhafaza bike. Ya her teqlîd. Amîn. Ya her teqlîd fahşatî heye. Ew pîreka ku musade bike ku zilamek destê xwe bide pora wê û ha halo pora wê ha halo bike û pora wê bişiwê. Pîrek diçe kuafêr serê xwe tewênê û zilamê xerîb pora wê dişiwê. Serê wê dişiwê. Pîreka ku ji wilo re musade bike hêdî hêdî hindo hindo wê ji hemû tiştî re musade bike. Normal e. Hey tamam. Bu canlı videosunda yer alan maddeler tüketme sağlığa zarar verebilir. Te çi te cigara kişandî Seyda û Ya çi min ye? nekişandiya yek hineka min nekişandiye wala. Nekişandiye Ne te çi kadê. çi Min yer da alan ne maddeler belki belki ji hineke diya belki ji wê ya. Ewra kesî kamera xwe venekiriye ez bawerim te tu ji mişke Ha dest û belkî girtî mesela tişkî fotoğrafê wî serbestî ew fotoğrafê serbest me de çixare li serê ya. Ha belkî ji wê ya. Ne ne Ha, ne ha, ha. Serbest xancê da wer xwarê. Ha çû derbas bi ziran ne. Çû derbas. Merhaba ji we re. Merhaba ser çavan ve selam. Hûn çi dikin çawa ne Seyda? Baş ne sabi hûn çawan in? Eyvallah, teşekkür dikim Seyda. Kerem kan. Seyda te te behsa pîreka kir zehf însanê li vir mesela ters fêm dikin ji boy me zehf tiştê heram helal kirine ji me re xweş hatiye û em em nema karin werine ser riya heq çima em elimîne heramiyê em bê filan tiştê ha ferz e dibêjin newlo ya rehetiya me ya. Erê. Erê vêca vêca bê filan tiştê ha pîrek xine sifre pîreka dixre tavêjne dîn tavêjne irq tu çiqas kevme sohbeta te de tu behsa dîn dikê milet qulibêne irq qulibêne ser cinsiyet. Belê. Me deqenet deqenet mesela xweşiya wa ne deqenet qulibê neser gora eqlê xwe. Rast e. Niha tu çê jî dikê tu li ku de yî? Xwedê şivanim Seyda. Ha tu li ku de yî? Xwedê li çiyê me li ber pêzim. Dora min diyar. Kîjan kîjan gundî? Be'mûsê me Seyda. Ha baş e ser çav de xwe teala bereketê bêxê de Xwedê qewetê bidê we înşallah. Ka Seyda pirsyarekê bikim. Ev şewqa serê vî camêrî vî şivanî ji bo tavê dayî serê xwe hema ev şewqa helal e yan heram e? Zaf rê tê dane Seyda ez ê cewaba wî dim got misaade te hebî. Kerem kan. Kerem. Ez lam tu şivan im ez ê gora eqlê xwe bêjim û tu jî xwe şik guhdar bike got newlo bê bê newlo ya. Belê. Ev na ne ji bo forsê û nav bajêr min xwe kiriye deqene xelk min mezyenê bi bi şehwet li min mezyenê min xwe kiriye ev na ji bo tavikê li vî çiyayê me mêş û moran ji xenî mêş û moran dora min nîne. Ne ji bo tiştê hewalî min xwe kiriye. Belê. Ana vêga dizanê ne ji bo sembola kafirtiyê ev ya ne ya sembola kafirtiyê ye sembola dînekî kafira yan filah yan yehûdiya ya ev ya ji bo muhafaza tavê înşallah tu gunhê wê nîne yani ev li çolê ji bo wê muhafaza tavê wa Weke sehekê tu bi niyeta okê ne teşbîha. Ne ana ku sembola sembola dînekî bana sembola dînekî xeyrî îslamê bana û tu bi xwe ve kirmanê ne caiz bû. Lê ev ya ne sembola ne sembola dînekî ye înşallah tu guneh tê de tune. E çima Seyda dibêje dibêje şewqa heram e mesela vê fotêlê heram e ji berê da Na na mesela ew zamanê ku Zamanê ku layiqliq nû hate vî welatê me, wê dî qamê Ewropayê anîn û û şefqet dewrimî, qiyafet dewrimî kirin. Ew hingî ew bi sembolîtî, ew sembol bû. Anîn ku yanî evî qiyafetê Îslamê bila înqîlab lê bibe û em ê qiyafetê Ewropayê ênin. Sembola hingî weka ya Ewropayê bû. Sembola kufrê bû. Êdî yê ku bi riza xwe, bi keyfa xwe, bi eşqa xwe ew sembol bi xwe ve kiribana ew ya guneh bû. Lê awê ku êdî ji mecbûrî ser şefqê te dît gelek însan îdam kirin. Yanî ji bo ku şefqe nedane serê xwe wa îdam kirin. Erê ew sembol e. Ew hingî sembol bû. Îdî alimê me digot heyra alimê me digot ev qiyafetê îslamê înqîlab lê kirin û çûn qiyafetê Ewropayê anîn ev sembola Ewropayê ya xwe jê dûr bikin. Hingî bi wê niyetê ew dikir. Lê niha eva ku Ava guna li serê wî ye înşallah ne bi wê sembolîtiyê ye. Ji sembolîtî derketiye. Wala hîna der tu jî zanî Seyda te dî berê wer digotin. Viya înşallah ne gunah bi zina Xwedê. Na na şapka ne gunah ma wa çaçî baba. Min Pekî ki ne gune ye. Însanê ki şewqê didi serê xwe, gava ki nimêjê dike, çima berê şewqa xwe dizivirîne? Rov ya da qene berê wî ne zîvirandî bê weka ew kekê darekî mayê wê çilo çê secdê nikarê herê secdê. Yani secde bi kêr ne. Pekî çima Şemal çima kimikî navê serê xwe se ez çawa vî şivanî navêjim ha çima ez çawa hê tu dibêjim. Ya ana ev şewqa. Ev şefqa ku ji bo sembolê anîbûn ew ya guneh e lê eva din ne guneh lo. Eva guneh tê îşçî û evanê ku îş mîşa dikin lê ew şefqê îşçiya hene. Ew şefqa ne guneh ne guneh. Belê. Ê de baş e, ê de ka nava. Tamam Seyda. Belki ez hinek dî bênim. Ez hinek mêvanê dî bênim. Seyda ez çim xwe de baş. Ê de baş e, de haydê bi xatirê wa. Husret ji te re jî oxir bê. Hevalê Ramazan ji we re jî oxir bê. Belê Seyda daxwazî Ê de baş e ser çavara. Ez hinekê dî bênim weşana zindî. Ka Metîn. Kerem ka. Aleyküm selam. Are ne min ne okun beni. Beni. Selamu aleyküm Seydam. Ahlen ve sahlen ser çava. Şahit başî. Selam aleykum rahmetullah ve metine delal çavay sabahata bخير. Razî bê, sibaw jî bixêr, tu bixêr hatî çav bira delal tu başî. Sağ erkedikadi em yayına mediyat pazarcılar da bûn. Me got belkî tu erê wê dê ne vala wî herhalde. Tu çavay metin bira tu başî. Xwedê an dîsa qehwaltiya min me ja Xwedê ji tabian nîvrê min hişt. Bas ket me da me ja ez taştê dixwim ha. Ez ê Oo nabî afiyet be afiyet. Xwedê ji Ew çine tabian hêkê. Ew wala xwarina te Xwedê sağlıklıya. helaw heya hêk heya. Ez zan tu bixêr hatî. Ema ya hema tu bê çi heya. Kêrîkarî ser suncê şifqa Ramazan û yarî hat. Hexta hexta TikToka seyda girtibana. Bê ew çi şifqa bû? Çima? Kêrîkarî yek ketiye de kekê Ramazan. Bêje şifqa da bû serê xwe ew şifqa înakê bê gat şifqa bû ya oymaq bey weke Şaban digo oynax bey digo oynax bey dîl oymaq bey vêca. Abdulaziz abi tu jî bixêr hatî. Çima wilo kirin ya? Ê ne şifqeya eskeriyê bû ji bo wilo. Şifqeya eskeriyê bûye. Tiştê eskeriyê yasak in. Ya bi Xwedê vê TikTok jî bê mane kir ya. Ê ne niha tu jî carna wilo dike ha xebera waye tiştê tehlîkelî naxine ayna. Tu jî tiştê tehlîkelî naxê ayna carna. Ya ew çi şifqe çi wê şifqê pîsa nizanim kî. Azad abi te ji ber ku winakê şifqa eskeriyê ya şereta eskeriyê ser heye eskerî jî demek sewaş demek weke dibêjî herb demek yani çi bibêjim yani Tabii ki tabii ême tiştê li hayatê de naximî da. Ha Abdulaziz abi tu bixêr hatî. Hûn tev de bixêr hatin havano. Erê. Abdulaziz abi tu jî were banî. Ya zanê Çima hesret abi çiyo? Hesret heta jî hesret. Ez ê ser hesret diştexa ya bêjim ez derkevim. Belkî hesret vê derê bî. Tamam gol vê derê bera bî. Hesret abi. Tu çima diçûyî? Abi hesret nivîs ya dibê çi dibê xayina welat firot. Tu pêşî Straneke wilo jî heye. Deqakê ez bêjim hesret pêşî hesret pêşî tu xwe bierdêna pişta wê xeberî bêje te fêm kir pêşî însanê însanê goberî biştexlê pêşî bera xumezê li halê xumezênê û pişta bera aqib dê însana xayina welat firot û xayina welat firot çê nabe îzaret lazim e gereka ew tiştna bikin gereka ev însanê ku xebera dikin gereka hûn wa bibînin bira evê ku fitnê dikin hesret ez bêjim te Erê. Ula xayina welat trop wêna çê nabî. Na na hesret abi welatparêzekî timama ya û ji welatê xwe re timama Na na tefsîr bi nake. Xwedê na na bi Xwedê li cem sifra bera bê. Ew ew dibêje hineke dî ew nabêje te ew dibêje hineke dî hesret abi dibêje nabêje te ew dibêje hineke dî. Na na dibêjim hesret welat. Na na ew nabêje te ew nake dibê welat firot ez zanim ew dibêje kê. Ya ez zanim nabê ez ez zanim bê dibêje kê lê hesret bera ez zanim hesret nabêjim birayê delal ez vê dibêjim hesret ez dibînim hesret çê ku dê çi dike ez hemikî dibînim bera hesret pêşî. Pêşî îcraatê bike yanî wextê ku însan bixwaze baş teqaliye biştexlê gereka însan îcraatkê bike kî heta ku karibê biştexlê. Te fêm kir dilbirî? Te fêm kir? Em dibînin bê bikêra rûdinê bê çi dike bê çawa dike em hebikî dibînin bira. Go însanê ku bara rûnê însanê ku xebera bike pêxemberê me û behsa pîrekê min ser nimêjê bike û dev bavêje wana û dev bavêje misilmantiyê ez bû însanî ra narûne bira ez û qehremanî zîdî û Ridwan Sîno ew û General Bahoz heyatê de em nabin yek go em bûn yek go hûn tif nekir min ez ne zilam im bera pêşî xwe bike zilam ez dibêjim yê Husret Aşayt aşayt. Te fêm kir ez çi dibêjim wilo ez jî karim heta êvarî bê xayina welat firan îcraat lazim e bira wextê ku hat qarşiyê te hesreta welat qehreman hat tê bê qehreman Hey! Tu va xebera dibêjê kuro tu kiya? Hey gela, yela! Ridwan hat. Tê bêt xebera dike pîrekê xelkê. Hey gela! Ew çaxê hesret. Wî çaxê ez ê zan min got tu direya rast diya. Te fêm kir? Pêşî xwe rast bikin. Pişta baş tegalê bêjin Hesen. Ez zan bê çi dibêjim. Ez vêna qen zan bê çi dibêjim. Abdulazîz abim tu sabê ji min re neşîn abim gelek spas saxiyet Abdulazîz abim ji min re neşîn saet xweş mala te ava. Yanî silavê we bes in. Ez hediye naxwazim Abdulazîz em tu camêrî. Ji vê de heta bi Cizîrê silav û rê ji bo te û ji bo Cizîrî ya hemika. Hetî xwe nexwe bixwe. Heta Mezê ji we re halo bêjim hebano delano. Mezê TikToka me ez ê duşemê sêşemê vekim înşallah viya hesabê me kem nas ketimê da. Hebano delano dîsa dibêjim. Ji însana 99% ji bo perat vê dê nav. Ema vêna qen zanibin Got em ne ji bo Ferat Virdna ser navê xwe dibêjim. Ez ne ji bo Ferat Virdma bira. Me ji 137 hezar takîpçiyê me got ji bo Ferat vê diba nav şev birom pekalê xiste nav. Însanê got tu pekalê nexî ji keyê qurişperest TikTokê nayê ji te re vêna zanibin. Em ji bo çi li vê dêna? Em însan in hena di vê TikTokê de fitnê dikin, kufrê dikin, xebera dikin Melekê Tawus, Xebera dikin dînê Êzîdiya, xebera dikin dînê Misilmana, xebera dikin Hezretî Muhammed esselatü vesselam, behsa pîrekê me ser li mêjê dikin. Em li hemberî va însana rabûna, em dixwazin va însana ji însana ra bidin naskirin. Xeber ne baş in, xeber kî jî bê bidê xeber ne tiştekî baş in. Ez ê ser xwe jî bêjim, ez jî xeber ne tiştekî baş yek nexasim yanî eyb e yek xebera xwişka bikê, bi dayîka bikê, bi devera bikê ne tiştekî di rêzê de ye. Yek yek ji hevdu şexsî olarak sorineke yekî hebe yek ayê di neqebîna xwe de çi dibêjî hevdu neqebîna hev de karê bêjî hev li yek li yek aîla û wayî dî yek nexê nav de ez genel dibêjim ez genel olarak dibêjim me hemika ez pêşî dibêjim xwe. Vêca bi rastî bi rastî vêca bi rastî mixabin Metîn bira Xwedê va va Kurdê ma em nabê heme em nabê heme geleka jê TikTok bi rastî TikTok heriman na TikTok xelet fêm kire dikevne va TikToka nizan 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 ji xwe re Nizan ji xwe re behsa dinyayê bikin, behsa gula bikin, behsa patata bikin, behsa çîçeka bikin. Yanî behsa gundê xwe bikin, behsa behsa welatê xwe bikin. Deqakê deqakê. Ha ha. Ew sîl kir navî çi bû ya? Ya go Metîno tu qewadî. Ê yaw ka min çi kiriya? Min çi qewadî kiriya? Ya wezê niha bêjim min devê min jî xerab kirim ez naxwazim devê xwe xerab bikim. Min çi kiriya? Mesela Hesreta me re aynê. Neyse dejê berdam. Tamam kerem ka bêjam. Hesreta hesreta mezin ne yekî wilo lê kes hene bi rastî hinek hene têne weşana îna ayna înakê ji ber wê aynê ez zû de neçime wê derê ew bi xwe hesreta bê bi rastî jî ew ez ji welatê xwe ez ji axa xwe dikê ew nakê xebera jî nakê. Birayê delal Birayê delal em nabê hesret pîsa. Hesret hesret însankî baş a dil bi rehma em vêna zanin. Ama me zî ne tiştî bêjim bira. Gotim kêra rûnê tê bêwekwana xelas. Noqta bitmiştir olay. Me jî ez wextê nû hatim bê dest nav serxweş hat bûm. Seyda çi gutiye? Bro min vedxwar. Te fêm kir? Ama niha xwara rûnanim ez venaxwim ji avê pê ve tiştî venaxwim bira. Tu kêra rûnê tê bêwekwana rast a. Wala av sağlıklı ya. Ya niha tu kêra rûnê û rabê tê ne bêwekwana. Ê bi xwedê ew ser yekî maye Metîn bira cana erê xebera te hinek jî hene lê lê cana jî mesela ser yekî jî maye ha. Ser îrada yekî jî maye. Ridwan Ridwan di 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 weşana îd bû. Ridwan xeber kirin wî jî xeber kirin. Wî jî xwe jinayekî hekiman. Hesret hesret ev nav guhê xwe his kir. Ê gor dua wilo neke ew jî wilo nedikir. Midyat Pazarcılar bi xêr hatî. Erê xeber kirta me jî na. Hevalo bi xebera pîs bi xebera pîs go însan kir we xebera pîs wa venegerînin. Go xebera Xeber ne baş, xeber. Ez ê ez ê vê bê go kanû wa bêne ser rê. Ez ê vê bêjim hevano ev ev nakê Midyat Pazarcılar bi xêra xwe taqîb bikin ew nakê pazarcikî delala û kekê Metîn jî ev nakê ev jî yayîna wî di dua vê jî taqîb bikin ji bo ku hûn vîdeoyê xwe ji qaçirmîş nekin ê heneka ji bo ku hûn wa vîdeoya hûn qaçirmîş nekin ev jî yayîna Metîn ya di dua ya hesabê wî yê wî jî taqîb bikin ji ber ku deh hesabî hene ev nakê ê wî yê deka wî jî taqîb bikin ew nabêje lê ez dibêjim. Mala tava. Seyda tu çûyî ku dês? Seyda da Seyda ji me ne lazim e vê kêlkê de Seyda berdam. Ew bela hetê bikî. Te got te xwarin jî nexwar Metîn. Mezê mezê deqakê deqakê. Altan döner. Altan döner bê Metîn acar ez orta quzê jina tenim. Ê ew la ma hûn deqakê bîna engel neke ha. Deqakê nabêjin. Altan döner. Ê heval delal no. Ya û niha bêca ka Tamam Muhammed. Kam çi kij va? Ya zanê birayê serê xwe bi însanan neyşin hay ku xebera dikir. Mezê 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 na çi bêjim dil birîn. Mezê altan döner dibê metî naçar ez orta quzê jina tenim. Ê ya min xeber nekirina jinê we, min xeber nekirina pîrekê we, keçê we, zarwê we. Yani ilek yani yani çima hûn xebera dikin? Ya kar Seyda bera bê deqakê Seyda. Altan döner dibê çi? Altan döner dibê metî orta quzê jina tenim. Ya zeka xebera neka. Ya mezen ya Metin wa xeberê wilo nebêşe lo. Metin te ez xebera nakim. Metin te ez xebera nakim. Na na ew bi yekî got yekî gote Metin Seyda ne ew xebera dike yekî gote Metin. Ne tamam êne wê gotinê Yekî yekî gote Metin. Tamam. Êne wadê got tu jî wê got yanî wê gotinê nebêje. Raje midyat pazarcılar Seyda. Seyda mezi kalm Seyda bi xêra xwe behsêna deqekî Metin Birayim deqekî Seyda wê kelîmê nebêje. Seyda Arê Seyda deqekî bi xêra xwe mezêne yekê gihêrê te Seyda wa firaxa navê wê hediye mala Tahoya pîrxir. Hava ji xwe Muhammed Cihad birayê Muhammed Cihad. Ha. Aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Metin abi, sağ ol abi. Xêr xêr hatî birayê delal. Ji we razî bê. Av însanê ku xeber xebera dikê navî çi bikê kadî? Oğlum o xebera wa kelime mo nebêje ya. Altan Deqekê seyda ka bise deqekê bise seyda bise deqekê abi. Qusûrê neşe iştegal ya kêm kê şixo çikim av altan dönere ya. Altan döner qey namusa ta yani em hemû şixo namusin qey ciya ta xwê ta yengê te nînin got va xebera dikê got hinek halê bêj neta zora te naçê tu va xebera dikê. Abê xeber ne tiştekî baş in. Ez roja roj vê dibêjim. Însanekî ku xebera Erê bike Xweda pêşî jûro. namusa xwe Xweda ya jû xwe Metîn xwê xwe jû. bifikirî. Rast. Ya yekî go yekî go dizane halo bêjim yekî go mesela pîrekayî nakê nebê belkî xwehayî ha yekî go xwehayî nakê Deqakê hebê belkî deqakê diyayî ha deqakê yek bidê deqakê xatirê deqakê dil yek birî. bidê Deqakê dil birî ka deqakê ev 06 Haymanalî dibê çi dibê Metîn ji yayînê bavêjin Metîn xebera dike. Ê yaw kengî min xeber kirina. Hey nalet bo barê rê wela. Kengî min xeber kirina. Ya çawa însan ya ev miletê me çima wilo ji paş ve fêm Abê dike niha got kî xebera bike ez rastî bêjim însan kî xebera bike namûs û şerefayî nîn ez rastî dibêjim. Kura Ez vê pey roja roj bêjim. deqakê Ez ketime deqakê vê TikTokê de hêk min xeber nekiriye kesî xeber kes ez nahêm ku kes xebera bike min jî ama Ya însanekî ku kuro xebera bike pe pêşî midyan namûsa xwe pazarcılar. ciya xwe bifikirî. Mecê birayê dela mecê mecê. Bêje abê. Ev miletê me ev çima ewqasî cahîl e ya? Mece min tiştek dîtiya dinyayê de min hemû tişt fêm kiriye ev miletê me çiqas cahîl e ev tala me tenê fêm nekiriye min dinya hemû çezmiş kiriye. Ema me tenê çezmiş nekiriye me jê na 06 Hayman Haymanalî Mehmet dibê çi dibê Metîn ji yayînê bavê ji Metîn xebera dikê. Ya kengî min xeber kirina. Metîn xebera nake Metîn ti carî xebera ji xwe Metîn qarşê xebera ye Metîn jî Midyat Pazarcılar jî Seyda jî ev hemil dijî xebera na. Ez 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 kengî vez Metîn nabê nas kim hêm nedî xeber kiriye kesî û xeber ne tiştekî baş e. Kerem ke ya Êne tê. baş e min Ya got tê çek. baş ev exlaqê wî ev exlaqê wî baş e xebera nake. Ev exlaqê Seyda wî baş e ma xebera Seyda xeberê pîs nake. Ez dixwazim tişkî dî bêjim Tu Seyda dua bêjî ser mozî çek ma jî serê Mecê îro ji xwe re ba. Avna gelîka dî çima Ya tê tibê ma çima ne belaş in. Ma ne telike pê ciyê xwe dişte raziyê. Xwênim zanê deqena însan Ya dê ez belaş bim me te pê bike xêr ya malê Google mal berdayê te tê qehra xwe ji me derdixî. Te pê bikin Seyda. Mezene wala Metîn ev exlaqê te baş e got xebera nake. Deqage deqage. Lê mezene deqage, kap deqage, degna ew wê rojê min vîdeo ke te dît Ya min vîdeo ke te dît Seyda. Mece va yekî dîn vîsiya Osman Kaplan bêmetîn niye küfür ediyorsun ayıp sana. Ya pêş va min xeber nekirine heyra. Pêş ev tişta Na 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 Metîn xebera nake. Metîn xebera nake. Abi met Lê Metîn lê Metîna mesela Tayyip ew Tayyip pîre ev sekna ew vîdwa te ew vîdwa te min dît te got di erebê de pîreke direxte de bû te got ha va filan kesê û ha va diya wê ya û bi dilê diya wê ya te diya wê jî pencerê re xuya dike û ew jî di erebê de direxte de ya te got alan memnûn veren memnûn mesela ev ya heram a welo bi diya wê bi dilê te jî bê bi dilê keçikê jî bê. Mela Abdullah em wek em em xura heneka dikin. Ya te tiştek tamam te tiştek nekiribê jî ew Dîse tu behsa wî tiştî dikê te nekiriye lê tu behsa wî dikê. Na Ew bi xwe jî tu reklama heramiyê dikê. Wê wê jî neke wî dî temam a. Wê jî neke. Ya Seyda go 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 Te got bi dilê diya wê ya û bi dilê wê ya ma ya te çi ya ma ji te re çi ya. Ê ya mezina bi dilê wê jî bê Dike Eyşanê were meydanê bera bêne dikanê. Allah Teala ya. Ne Allah Teala qebûl nake. Ne ne razı. Seyda mi go go Ha wê jî nebêje tamam a. Êne tu tu Seyda, wa Seyda. Êma mûlo xelet nabe heyra. Tu xelet fikirê. Me negot ya illa ki me îş bike me gom. Wilo mana wê her kes zarok jî wê fêm gava te wilo got zarok jî fêm dike. Ma çi ez tenê fêm dike. Fêm kes wilo fêm nake. No no. Tu xwe ra geriyan. Tu wilo fêm dike ji xwe ta. Ya abi ta deqekê dilbirî nabe. Wa dilbirî nabe. Keremka. Dilbirî nabe. Keremka. Abi ev insanê ku namusa şerefa wan yine kawa bixe engeleme pêşî. İnsanê ku seba pê namus şerefa yine ev bilend kay bixe engeleme abi. Xêratî. Tamam. Bixe engeleme abi insanê ku bixe engeleme ji engeleme. Metî nebêjî ji engeleme. Mela nebêjî engeleme. İnsanê xebera ki demek namus şerefa yî nabe. Mê kes xebera nake mama xebera dikine metî jî bikine kê jî ba aşa aşa filah jî bê îzîdî jî bê kê jî bê ji min re ferq nîne go xeber kirin go xebera bikin va jî ez rast bêm zora min tê tu qarşê xebera ma be kes xebera neke bê ka bilen sana Peki se tiştiyor abi şun tahsin. Kerem Kametin. Kerem dar bin. Peki ev ev ê mel Abdullah jî xeberat kê. Na xeber nekin. Belê welat ma xeberaş dêyustî pîstir heye ma dêyustî çi ya zidza. Ya ne xebera navê wî navê wî ewa. Na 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 na. Na ya mel Abdullah na. Mece na heta na mece ta şêx welat basım ma hey şêx ki melekî me negot ya vîzanê ya dêyuza. Dêyust. Belê belê dibêjin. Seyda mêvanê te diketiye telefonê Seyda mêvanê te diketiye telefonê me gul mêvanê xwe dike Seyda. Min got ez ê wê vîdeoyê şanî kim. Tu nabînê tu nabînê 500 hezar vîdeo xistine Metîn Jingî va. Wa deka arkiya neka. Xwedê Talyano xêr ke. Na na. Ha Xwedê pazarcîler jî dî bû hatin hatin. Sonumuzu hayır etsin. Allah sonumuzu hayır etsin. Havano xebera nekin xebera nekin. İnsanê pis xebera nekin xebera nekin. Ya ma cêwa ma jinê wa ma keçê wa ma malbatê we nînin xebera nekin xebera nekin xeber ne tişkî baş e. Wala hengî zaf rezem derxim. Ê de baş e. Seyda. Seyda. Mesela em Müslümanın dibê ku em weke Müslümanetiya xwe bikin. Tamam Wekî ku em Müslümanın. Seyda. Deqayek tişter bêjim. Ev dema berê berim tepsî getsene. Ev dema berê dema berê tê de erbanê dixistin bê musîk goyek bêje ne herama ne wilo. Dilbirî nabe. Abi kerem ka. Seyda. Saat hoş. Goyek bê musîk yek bê musîk bêje ne herama ne wilo yek erbanê xwe bêjî. Ne erbane ne günah. E tamam. E tamam. Haylek dilare canane canane Ho ho. Deka xatir. Deka xatir te. Ya Ne te got te got ne haram ama. Kuno me got klamê baş. Ya çima hiç tiştê xweş nakin? Tiştî pîs nekiriya kî? Belê ya Muhammed. Te tên bavêje bavêje sê de sıkıntı nîne. Na te Na na nabêjim. na kes na çima te avêjî te te Seyda. Ho ho Ya çi Wa Seyda. ho. Erek bê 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 migo bê wilo jî çê nabe. Gerek cana rex nebe. Gerek cana. Ah, Tamam bila reqs hebe lê bila bi helalî bê bila ne zilam û pîrek nav hev de bin. Ên ha zilam û Em pîrek ne em zilam xwe bixwene li vê dê Seyda em zilam xwe bixwene. Em çar zilam xwe bixwene. Kuro ez basa ya Na ev na ji henek ez ê menek. deqakê Seyda deqakê te Belê. tiştî bêj ser bêjim. Henek jî gune henek jî guneh in heram in. Henek Na henekê ku pak û paqij bin, henekê ku pak û paqij bin ne guneh in. Henekê ku rastî bê ne guneh in. Lê henekê ku vir bê, henekê ku vira bikê û xelkê bikenênê ew heram e guneh e. Peki deqakê deqakê ev heneka ku nehat kir guneh e. Ê? Ev henekan ham kir guneh e. Wa Seyda. Ho ho. Deqakê midyat pazarcı deqak ev henekan ham kir guneh e bêcav. Wa Seyda. Guneh ne guneh. Çiya çiya? Seyda çi bat xwe Ha bêje Muhammed. Deqakê Abi niha ku vê gaz bêjme pîrek gaz bê werne denkê fesadiyê denkê fesadiyê telûrê Ya wa. ne dengê Haram fesadiyê na. gunah. Ya ni'metê Allah Teala çima dengê Ya fesadiyê na? Ya Ne ka bidin. deqakê çima cevabê nadin min? Seyda niha zê tiştek pirsim. Niha yek heneka bike guneh ne guneh. Ya henekê ku bi rastî bê û ne vir bin û mo dilê kesî pê nehêlê ew henek ne guneh. Tamam, Lê heneka ku tamam. bi vir tê de hebe û Tamam, heneka Seyda ku dilê xelkê bihêlê Tamam Seyda henekê ku henekê xwe bi silamê Tamam. tinazê xwe bi silamê bike ev henekê wilo guneh in. Fêm kir Seyda dû dirêj neke min fêm kir. Niha ev heneka ku min kir min ji dil kir wela min dixwest ku bikin yani yek insana bikin heneka bike guneh ev na. Xwedê ew Heneka- insanê na, heneka- ku ji xwe re kiribê sineet û bi vira vira dike xelkê dikenênê. Na Go bi Na, vira na, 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 yani na, pir mira na, dike û na, xelkê ji bo dikenênê kêfxweş ew bibe heram e jina. guneh e. Mecin Na, ya te baş û betîn. Haram e guneh. Na na te xweş bû ya te ne gunah Kuro bû. heram û guneh eynî tişt in. Na na erê ev guneh ev va guneh hem kiriya wala bi henek Kuro na na Metin na na. Dêna mêlê. Haram e Seyda çima cevaba min azê. Na na. Kuro çi heram ya ya ma çawa çêbû. Gereka Seyda bêjî. Seyda. Benê nizanim ava gunah te kirî te çi got nizanim te çi got ez nizanim. Mugo mugo Seyda min jîra. Wî jî nizane bê çi got Seyda wî jî nizane. Seyda min mela E tamam ha tamam tamam de bisekina tamam. Heka ev gotina te bi rastiyan bi viraya. Heke bi rastî jî tu min seyda qebûl dikê a erê lê got tu bi virra tu dibê seydayê min a ê wekî wekî ku ez seydayê te me ez tu min seydatî qebûl dikê ê tiştê ku Xuda û pêxember gotî û ez ji te re bêjim dibê ku tu qebûl bikê ê gava tu qebûl nekê ê naxwe tu ne naxwe tu min bi seydatî qebûl nakê ê naxwe tu min bi seydatî qebûl nakê ava bû vir ava te virek kir ava gotina te bû vir. Seyda, ez cewaba te bidim. Mejê nav. Tê ji min re bêjê û ez dibînim jî ser te tu çi dibêjî. Mejê dinyayê de Xwedê her keskî aqilik daye, her keskî aqilê fikrî heye. Dinyayê de ya xelit û ya şaş û ya rast jî kê belî ya. Rêya qenc û rêya pîs belî ya. Ez vêya nazanim. Tamam ew riya qenc û riya pîs Qur'anê ji me re gotiya. Qadê li gelek devera jê em dikin hev, li gelek devera jê em nakin hev. Devera em dikin hev. Ez ê wek te bikim devera em nakin hev, ez wek te nakim xelas. Te fêm kir ez ê xwe Na na em ê ne weke min kin ne weke te kin. Bê Rabbê me Allah Teala di Qur'anê de çi gotiye Pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam çi gotiye em Bêrî tam mecbûr in xêra herin di wir de bibine yek. Yani li diriya Xuda de diriya Qur'anê û diriya sunnetê de diriya Pêxember de aleyhissalatu vesselam divê ku em însan hemû bibine yek. Em di wir de yekîtiya xwe çêkin. Ka tê bê Almanya, te Almanya. Tê kengî bê em hêviya te na. Ka îşêm çêka da ez werim, îşêm çêka da ez werim. Kure ma ne îşê Seyda min Metin- xerab bûye, ma îşa te çêkim, min oturum na Xwedê heye min bikir Xwedê. Metin tehlikeliye neçe ce Metin Metin tehlikeliye. Ma ka wilo çê divê ku yekî wê dirê îşê mo çêkê Metîne ka Cevît, baxizê mo tamam çêkê Metin heta Cevît. mo werê. Ma wilo Wallah bi rehetî em Seyda- nikarim bikim mes- Seyda heyra Seyda dikare mêvanekî dî bigire mêvanê diyana. Çê te çêkim lezê ez ê te bim bigerênim Seyda ez ê te bim deverê çi xweş wela me çiya miya. Metîne Cevît tamam. Ka îşê kaxez maxezê min rast ka. Tê bê yani tê bê min ra bigerê dê dê. Ya de ka Na na kaxez pêre maxezê min çêka. Metin Ez ê te tehlikeliye gerênim. Metin. Ez ê te bigerênim. Ez ê te bigerênim. Çima tê min gerênim? Seyda wa Seyda Xwedê Metin te nabê camiya ji te re bêjim. Yani Ya Metin ez ê wî gerênim ez ê wî me deverê qenc deverê Na baş. na wela zê. Azî azî bim camiye ji kesî bim demen dever radî ji adil wa raj ya tib xêra dî adil. Wa adil pêra ji kara ji adil ho. Adil kî? Seyda çikî heneka şixum ke walla xweş e. Ya te henek meneka berdin. Millet vê dêl me godarî kêk ma mijwara tişekî baş bêjin. Erê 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 em ê tê bikê tê bikê ya hema şok ro şwat bêj hema şok ro. Xebera Seyda kam êvanekî dî jî bira rê heye ha. Semîr jî Semîr dixwaze Metîn Ecewî dixwaze. Kam bila ev hevalê me dî werê. Mêvanê ku ego bigire. Selam aleyküm, merhaba ji we re. Wa aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Merhaba ser çava. Merhaba ser serê min. Çawa ne hûn baş in? Wallah sohbeta we xweş a. Lê lê hevalê Metîn. Hevalê Metîn biya biya mala Abdullah bika tu naxisirê mezêne mala Abdullah amê min a û gundiyê min a û pismamê min a. Tu hiçbir zaman nax O naxisirê gerçekten insanekî zehfî î delal a û hêja ye jî. Û welatê wî jî jê re zehf zehfî î lê lê pê re yanî girgira xwe neke pê re. Vîdya de tu dikê tiştê dî de tu dikê neke yanî tiştê wilo pê re. Qaplan, wa Qaplan. Kerem ke, kerem ke bêje. Deqekê deqekê heva deqekê hevala xewnê te wê rojê te te ji bo çi ez avêj me bloqê bo ji bo ne te xeber got nem te yekî dî hevala xewnê di do te te heqsizî li min kir. Min wilo kiriya. Na na hevala xewnê hevala xewnê di do wê rojê xeber got nem û heqsizî li min kir ez avêj me engelê lê xem nake bere weke wê bî tişt nabê. Hevalê Qaplan. Kerem ka. Savê ya mezîna. Zanê min hake Metîn kekê Metîn tişna jê desteklemîş dike go yek ji me nikarê bike û ya di duwa jî kêfayî nake ji mala Abdullah re nehatibana nedihate yayîna wî îro yanî ne ew li hevdû ew hevdû mûn dikin tişna dibêjine hevdû ji bo wilo. Tu zanê mezine vîdyoyî da Ez meqernacî me berê weke te bî. Navê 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 mesela Mala Abdullah diçê ya. Navê qelo Seyid Seyda diçê. Ha ewe na na qelo xweşe mesela tişt najê tavê jiyê da. Yani em jî dibînin. Em karina qelo tepkê qema bidine. Ê tu jî newe vê de hevala xewnê newe vir tê vir çi? Deqek heva hevala xewnê bibûr newe vê derê tê vir çi hevala xewnê wekî tu wilo ji me adizî Ji ber ku dikema ya îna mala Abdullah de newe vê derê tê vir çi xwişka xewnî. Wekî tu dibêjê meqernaçî bere weke te bê xem nake bez meqernaçî me ama tu jî newe vir. Bira em ê herin hemî yayîna heqê kesî nebêjin îstakî bê çima tu çê vê yayînê. Heqê tu kesî nîya. Guro bê alo tişt yekî nas nakin ön yargilî davranmış dibin yek gilo adiz dibê ha. Neyse kerem ka. Heqê kesî nîna ku bêjin îstakî çima tu çê vê dê. Xwedê xweşê te hebê. Tamam birayê qeptan birayê qeptan tişt nabê me fêm kir. Tişt nabê ez fikrê xwe dibêjim xeberê tişt nabêjim. Normal e. Na fikrê xwe bêja vîdeoyê xwe bêja min jî bibîne. Ez ê Îstanbulê min heke ji fêrtiyê dikim. Îstanbul yenî hate li hewa lîmaniyê me û ez jî ê Xelîlî me. Eyvallah. Eyvallah teşekkür dikim. Û ez te zehfa qelo diecibênim lê ema ew kelîmê te li ser Mala Evla Kurdî gerçekten yanî ana xweş kir. Vanaka ber diartin. Dîsa vîdeo xwe çêke dîsa keyfa xwe bike. A. Mecê birayê delal ez ser ez ser her kesî çê dikim ez fikrê xwe dibêjim ev jikê heqê min a ez xebera nabêjim kesê ser qehremanî stîwa jî çê dikim ser dua sînir ser Mela Evla jî çê dikim ev heqê min a Mela Evla jî ser me çê dike normal e te fêm kir. Mala Evdila ji vênakê ez dibêjim Mala Evdila insanekî alim e. Yanî gerçekten alimê wî heye û î xwer te jî û î ne te jî. Çimkî em wîna î nas dikin. Pismamê min e, amê min e, kuramê min e, yanî gundiyê min e. Em wînakê qelo nas dikin. Ez ji vênakê dibêjim ji te re. Yanî li li ser insanekî alim vîdiyê wilo wilo çê neke yanî ji ji devê berda. Peki deqakê deqakê. Bêna o zaman Kerem ka. İslam ki alim wilo dibêje mesela insanê pîrekiya xormekirî bin mêrêya deyûz in. Deyûz kelîmesî dizane bê çiyane wilo deyûz yanî li cem te jina te pîreka te keça te heqîşe te te heqîşe te baş e ku İslam ki alim wilo dibêje. Na na mezinim. Ya ew we'za xwe dike dûr de. Ne ku ku mesele dibêjê da qelo deyûz. Bro. Meş meşî. Me meş be çi me me deqakê têna têna xebera xweş tînê. Mesela niha ez bêjim te ez bê tu deyûzî. Lê xeberka xweş tînê xweş ev xeber. Ya ana xweş xeber xeberê xweş her insanê ku ser namusa xwe nexeydê insanê ku ser pîreka xwe nexeydê insanê ku ser pîreka xwe nexeydê li gorî îslamê ew deyûz e deyûz mana ku naxeydê ya ev pêxember gotiya kesê ku li ser pîreka xwe nexeydê ew deyûz e û xilas e. Deqakê de tamam tamam deqakê tamam peş wê jî berdewam. Dixwaze li xweşiya we were dixwaze li xweşiya we newê. Pêxember gotiye kuro mana deyûz mana deyûz hûn xelet fêm dikin. Di deyûz bi kurmancî weke çêra bikê lê di erebî de ne mana wê ew e. Deyûz ew ê ku naxeydê naxeydê. Qebla mîkrofonê asêka. Mîkrofona xwe asêka dengê te gelek tê mîkrofonê. Ha, tamam. Seyda, kerem ka. Em ê niha ser xebera xweş û nexweş me biştexilin. Deqakê. Deqakê Hamid Şîn Ya mêze Metin. Ya. Deqakê ez tiştê bêjim. Ez tiştê bêjim. De tam me dêwîstî jî rakir ser çava. Deqakê me niha bê kêlkê rakirina xwe. Ev tu car ranakin de deqakê. Ez ê na tiştî ji te bipirsim. Ev xeber xweş a nexweş a? Tê wê tenê ji cewabê bide min xelas. Te fêm kir? Cewabê bide ya xweş a nexweş a? Hîç. Kîjan? Ya ez ê xeberkê niha ji te bêjim xweş a nexweş a? Bêjim. Bêjim xelas. Bêjim. A behsa. Ha. Ev xeber xweş a. Ya Rêş kafiran dibê kafir xweş a. A ji kafiran em hokare bê kafir nu. Ana ana ji Müslümanan re dibêjim. û te rêya raşa nîşana neda. Ya ji Müslümanan re dibê kafir nexweş a. Lê tu ji kafiran re bê kafir xweş a. Ya ma îro got got ez diziya te bikim. Mezin min diziya te kir. Min diziya te kir. Min diziya te kir got ji min re bê dizo. Ma ne heqê min e. Got ez diziya te bikim tu bê dizo. Ez te bixapênim tu bê xayîno. Ez Kuro ji kafir re min gotiye kafir. Kuro min ji kafira re gotiye kafir. Yanî van kafirê kuro min ne ji Mislimana re gotiya. Erê tamam deqakê ez tişte bêjim min biştexlîna mejêna ez ê tişte bêjim. Mejêna ştexaliya xweş insana Ya Allah Teala jî ji wan re ji kafira re dibe kafir. Allah Teala jî ji kafira re dibe kafir. Ma naxwe ji kafira re em bê çi? Ji diza re em nebê dizek. Ji sewaqciya re em bê qalibcî, ji qalibciya re em bê firincî, ji firinciya re em bê çi? Ya insanê kafir. Gelo min ji kafira re gotî, ana weke wî kafirê kafir. Got derdikeve dibê. Hevalê Metîn, hevalê Metîn deqekê, deqekê ez ê ji we re meselekê bêjim. Tamam. Bavê min deqekê, deqekê, deqekê ê ê ji te re ê me ser wê nake. Ka bisekna, ka ha deqekê ya tu îro pê de nîne diştexile, ez dihesênim. Deqekê sabir bike. Qeplan biştexile, qeplano. Qeplan. Qeplan deqekê. Ana bila qeplan Metin biştexile. Kerem. Tamam kerem ke Tam dibêje. Seyda. Mece birayê delal gereka xebera xweş e biştalê xebera xweş insana nêzîkî dînê yekî jî dike û nêzîkî yekî jî dike. Xebera pîs insana dûr yekî jî dike û dînî dûrî dînê yekî jî dike. Halo insan dikare tu insana bêne ser misilmantiyê bi xebera xweş tê bêne ser misilmantiyê. Mece mece deqakê xelk xebera dike me. Tiştê pîs bêjin me ev ştexaliya xweş e çûmana me jî insan kî deqakê ji bêjim insan kî diyayîna min de xeber kirin diya min zane min çi gotiye. Xeber kirin diya min min navî na xwend min got mece te xeber kirin diya min got dayîk pîroz xebera nedim dayîka min got bêje el derba wê xebera te ez têm tiştê dayîka te we deynim ser serê xwe zane çi ji min nivîsî wa wa dilbirî ji kê şadeya ji min nivîsî got metî nabe însan kî başî got qusûra min nemece bi efû bika we fêm kirine çi Ne dibêjim. tamam kuro ez jî xeberê xebera bi şexsê min dikin ez jî xwe adiz nakim ez jî cewaba wa xweşikatî didim gava xebera bi şexsê min dikin ez wa xeberê wan wa navegirênim ez weke wa xebera bi wa nakim ez heta gelekî wana bêdeng jî nakim lê wadê ku xeber li dînê min kirin zimandirêjaya îslamê kirin kafirtî kirin ez ji wan re bê kafir ew ne xeber e ew ne xeber e navê wî ew e însanê ku kafir bê ez ji wî re meze kafir derdikevin Ya dibê Mislimana dibê meze kafira telefon çêkiriye, erebe çêkiriye, înternet çêkirine û çêkiriye û çêkiriye. Êdî min jî min ji wan re min got ey kafirno. Hûn dibê. Me ev sineet çêkiriye. Ê vaya ev bihî ew firîkê destê min ew neh ew nehkê destê min de min got mezene Rabbê alemê ev taam çêkiriye. Tamam tamam. Ez ê tişkî dî pirsim. Ev na tişkî baş e. Ev xeberke xweş e ka me jî ne. Tamam ew pîs a xeberê wilo İslam qebûl nake. İslam a xebera qebûl nake. Çima deqakê Ez ê çi bêjim? Me jê xebera dikin pêxemberê me. Ser li mêjê de behsa pîrekê me dikin. Dibe ser li mêjê me halo halo kir. Xebera dikin pêxemberê me û nakê tişkî nabêj wa însana. Goreva me însanetiyê çi ya? Goraz behsa wa kafira dikim. Ji xwe ha ew vîdeoa min li ser wî kafirî ya. Ew vîdeo min behsa wî kafirî kiriya. Min behsa wa kafira kiriye, min ne behsa misilmana kiriya. Ez mecbûr im ji kafira re bê kafir. Seydayê me, deqayeke tiştê bêjim em ji hevdû fêm kin, mezê em hemû wek hevdû difikirin. Mezê em hemû wek hevdû difikirin, em ji hevdû fêm nakin. Ez te bêjim, mezê ne tu tenê, bi te tenê çênabe, bi min tenê çênabe, ev qa însanê di weşanê de. Bera Êzîdî bê, Ermenî bê, Yahûdî bê, Suryanî bê, Misilman bê, ez ji hemû kara dibêjim, mezê di ti dînî de, di ti qewmî de, di ti însanetiyê de, Me însanê halo nedîtna ku xebera bikin pêxemberêkî û dîneyekî û henekê veca dikenin ya ser Na kafir dikin, kafir dikin, kafir xebera dikin normal e. Di ser li mêjê de vêca zanê qehremanê jî dêr dua sîne û ciwan gihane hevdû dibe pîrekê misilmana ser li mêjê di halo halo li mêj dikin û dikenin vêca henekê xwe bi me dikin. Ez dibêjim vaqa însana Allah Teala bela xwe bide wa kafira. Ez ê ji wan re bê kafir. Seydayê min deqakê. Ez dibêjim baqa însanê vê dida. Bela Ermenî bê, Êzîdî bê, Yahûdî bê, Suryanî bê, Misilman bê. Goreva me hemî însana çi ya? Got li hemberî kufrê û li hemberî zilmê em serî rakin. Bê çawa serî rakin? Vê kerkê hemî kes înternetê diya. Wextê qehreman Êzîdî xeber em nakin. Wextê vekir em ê hemê êrîş bikin. Em nayên biştexlê. Em ê rêya yasê kin. Ridwan Sîno vekir em ê rêya yasê kin. General Bahoz Vekir, Tamam. Asê wextê bi sazirmî şiya bikin. Hew karî bişte ne fitneyê ji nav merabê bira. Zanê zanê di xebera jî bêjim. Baş ya. Niha em ê ez ê di xebera bêjim em ê dakevnî da em ser me hemû jî em weşanê bigirim wala. Arê Seyda em hemû jî me jî bi rastî ti heqê kesek ti ti heqê ti heqê kî ji me nîna. Li ava Seyda negotiya. Ta me nehişt Qaplan mesela xwe bêje. Qaplan gazê meselekê hikayekê bêje me nehişt bêje. Qaplan Tamam bila bêje. Qaplan bira Qaplan Qaplan birayên bibûre me got nade bi şekir sekin ay di xebera bêjin dorê me te şexaya bi şekir xwe dike. Dizanê abê minakê halo îro îro te heqê Ti heqê me nîne em xebera bigine ji hineka re, ji ole hineka re, ji dînê hineka re. Heqê kesekî jî nîne ku xebera bikê. Ha îro tiştekî halo heye. Hinek jî hene mixabin meselen xebera dikin ne gonak lê hinek jî hene yanî xwe de halo dibêjî me dibê xebera neke dînê kesekî neke çê dibê ku ew jî xebera bikine xwedayê we bikine Allahê we îlahê we. Yanî îro di vir de gerek îro di vir de em Bi rastî em Kurd eleqê me zaten ji wayê dînî in çunke ew nakê ayînê xwe bi xwe divekin. Em Kurd gerek em zimanê xwe bi çikî dî baştir bikin. Zimanê Kurdî zimanekî xweş e lê ku yek zanibê xweşik tê de bişuxile. Îro em dixwazin ev kesê di vir de em hemû jî evê ku xebera dikin em dijî wa razin. Pêşî ez ê bêjime xwe payra payra dibêjime wayê dî jî. Ji bo wilo em hêvîdar in ku ev tiştê nexweş nexasim bi dayîka û bi xwişka evê ku xebera dikin bi dîna ku ji nav me rabin. Yanî her keskî bere werê rexneya xwe bike, fikrê xwe bêje, tartişmê xwe bêje, bê ev rast e, ev derû e, lê bi zimanekî xweş, bi zimanekî xweş ku kes dilê kesekî nemênê. Dilbirî miştexaliya te fişekir kiftir. Pekî wextê ku tu dibêjî ev însanê ku xebera dikin û fitnê dikin, kufrê dikin ji nav me re bin. Wextê ku ev însan goreba xwe însanetiyê nebînin û neçin va însana nebêjin wela hûn xebera dikin, êrîşî wan nekin ev ê çawa ji nav me re bê, he? Ê ne me ew got mana metî mana te nehs mana belkî te te fêm nekir me ew got min got yanî ew kesê ku wilo xebera dikin gerek em dijî wan re min wilo got yanî gerek em qebûl nekin. Tamam bravo. Ez ez pêşî ez pêşî Qap Ewî bazarcî te got teslîmî hineka kir ewî Mihemed Pazarcî. Ah, Tamam ez derkem hayde selamu aleykum xaltiyo. Gozê dima gozê dima hediye mala taho. Ez ji te re ez kim navê peyra. Tamam got dabê yanî daye hineka. Da da a gom da gom giha mana tê gayê gihênê te îş îro yê gihênê te. Tamam ê de baş e tamam. Bawerka teslîmî hineka kiriya ji vê merheba. Daya. Eyneku çîko heye birayê Usbê pêxir pîreka wî. Diya gelek ew bûye dibêjim. Ha. Tamam ê de baş e mala wa va. Ha min wilo bi fehm kir te dî nizanim Seyda. Wa hetiya mala tahu. Çawa nî tu baş î Seyda. Baş ya sabê Xwedê razî bê. Di di hevalan yê tu çê jî dikê tu qemyon tu pê tênê. Parê te çi ye? Şibêrtiyê dikim Seyda. Parê me axa. Kîra gevir e. Ma hê hevalan yê dişixulin çê dikin yanî hê tamî yanî hê çê dikin ma xilas nebûa. Hê çar pîst hene na hê çar pîste dî mana sê pîst temam kirine hê çar pîste dî jî hene nihakê cihê hangara divekin. Nihakê cihê hangara divekin riya mesela divekin ez ê bêjim kara xwe dikin yanî jê re. Û qeweta xwe bibînin ê çêkin, qeweta xwe nebînin zistanî zaten eyşê me sek û sek û sekinên in têne malê me. Belê belê. Bi Xwedana xêr bike înşallah. Ya sêra Xwedê şazî be. Ka Wala va nîvro ya. Naxwe Wala canê desa bike. Saet 12. Ez Li min digerin seyda hevalê min yê ji fêr. Wextê qel xwarinê ya carna jê bakine bira. Aşiye çim xatirê ta. De baş ha de oxir bê dê qewetê bidê. Ser çava Xwedê ji te razî be. Ser çavê. Hevalê Furqan jî bila werê em di kelîma wî de jî xeber bidin. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat hevalê Furqan. Ya Seyda baş î? Baş î yani sabê Xwedê ji razî be baş î rehet bî. Baş Seyda wala em jê li îş in. Ha tu li ku dê îşî? Ez li Nîdê me. Ha Nîda. Îşê te çi ye? Hûn çi jî dikin? Paketlemeya patat û pîvaz tên em bar dikin em didênin. Ha îşê patata û pîvaza. Are zor e Seyda îşê zor e. Wala îşê zor e. Do Xwedê qewetê bidê we înşallah. Gava me berê eydê yekê me heye zê me malê zatin Seyda. Ha baş e. Çünkü ev dir îş giran dibe ji ber wê. Baş e. Xelîlî hene li wê dê tu tenê yan hene gedî jî hene Xelîlî. Em çar in. Em çar Xelîlî ne. Em çar Xelîlî. Baş e. Ez ê malê wê dî jî aynî çina findiqa jûr. Heta wê dibê zamanê findiqa jî. Are jûr no bê qeysiyê findiqa dibê filîza. Ha belê. Are seyda. Çawa xwe baş seyda. Baş in can savê Xwedê ji te razî bê. Baba kamê vakirin seyda ka çi dike baş a. Zû dereket me canlı yayına de seyda. Ser çavê min re ehlen we sehlen. Li rojek ez ketime canlı yayına de lê yani metîn û rehê çik nebû me. Ha. Belê. E tamam xwe seyda yani ew jî re. Baş a de naxwe Xwedê rahatiyê bidê û silafa li we hevalê xwe jî bika. Û ser çavan e ehlen we sehlen. Belê. Oğur bir seyda. Ser çavê min. Gel temaşevan van nîvro ez ê weşanê bigirim. Ala we tev dava xwe teala xêra û qebûl ke min xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.